Navê te çi ye canê? Fatma. Fatma, te jî ji mektebê tê? Erê. Tu çend sal î? Doy du du. Dew du du. Hûn çi dikin li gund? Helwerin cem min. Hûn diçin mektebê, hûn têne malê. Piştî ku hûn hatin malê, hûn çi dikin li malê? Em şîve dixwin, darin mektê. Tenê ev e? Şîvê xwarin, mektebê. Wekî din? Wekî din em rûn didin. Lîstik tune li kolanê ji xwe re gerîn tune? Na. Ödevê dikin. Ödevê dikin. Tu mesela li malê tu çi dikî? Hela rûyê xwe çi hevala me ke tu çi qas xweşî kî keçî cavê te reş qurban. Tu çi dikî li malê mesela piştî ki te ders qedand tu diçî mektebê tê dersa xwe diqedinî tu dibêjî ez ji xwe re bilîzim li kolanê. Ez telefînê dirêm paşê ders xwe dikim oxumê xwe dikim. Erê. Paşê heval xwe re dîzim. Dar me hinde heval xwe. Hûn çi lîstikan dilîzin mesela? Zêde li vir çi ye veşornak şevê hûn.